Bi hêviyên birîndar li pişt ewrên reş de hîlîna xwe ava kir û tenîtî tinê alîkarî pê re kir da ku jiyana xwe bidomînê. Qîrîniya giyana wî ew ber bi êşên kûr ve bir. Guhdarên hêja silav û rêz ez Xîtam Yûsif di xelekek nû ji bernameya Keserê Bîhîviyan ez ê keserên windayî di nav pêlên jiyanê de ji we re bidime xuyakirin û xemgîniya Mamê Xelîl bi çend hîviyan ve girêdim. Destpêkê em bi xêr hatine te dikin di bernameya Keserê Bîhîviya de. Ser çava, xêr û selamet hatin ser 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 çava. Dîsa em bi xêr hatine te dikin. Ehlen û sehlen, xêr û selamet. Tu xwe ji guhdarên me re bidî naskirin? Navê min Xelîlê Elî Namet e. Em berê Çemşeref bî. Emrê min 60 sal e. Mamê Xelîl tu ji me re bêjî kêm endamiya te çi ye? Kêm endamiya min em seqet bîn, em mişhet bîn, em şivanê alemê bîn. Şelel etfal me re çêbî. Her du destê min meşlûl in. Destê çepê nîv dest e. Nedan ser kava xwe nikan xwarinê bixwim. Wî dî ji xwe betal e. Ha kotekî em darê xwe digirin çin ber siwalê alemê heta meîşeta xwe. Mam Xelîl tu ji guhdarên me re çîroka kem endamiya xwe bêjî. Zarokiya xwe şeşey bîbîm nexweş ketim. Ciya min carê rehma Xwedê lê bê. Got nexweş ketî û her te kazand me nezanî çi ne ne dikarî biştalê me nezanî êşa te çi ye. Hingî tixtor ne welê nebîn jî kêm bîn. Hingî digotin tixtor nafis hebî xeber tixtor nebîn. Em nebirin cem tixtoran halê wa teng bîn meşxûl bîn şixulê alemê ve. Gunda bîn. Em li gunda bîn. Vêca Ma welê heta me fêm kir em mezin bîn. Tiştê me fêm kir em ber rêncberê xwe bîn yanî berê hingî sewalê me tiştê me hebîn em ber yê xwe bîn kar bîn berx bîn pez bîn em xwe mijîl bîn. Mam Xelîl tu ji guhdarên me re hestê xwe bijî dema zarîk bîna xwe. Xwedê cayê zarok meselem dilehîstin nê hevalê xwe de ez kêm bîn teban yek seqet bê ne weke yê sax e. Ve filan kes Xelîlê seqet. Ê mo hinkî Muteessif dibê bi halê xwe yanî ez ne weke filan ke ne weke hevalê xwe me. Ev kêmayiya mu heye mu hinkî ber xwe dikevt misilin ez nikarim wekî an mu hinik raban hev mu yek rabê hev mu kêm e mu nikare rabî diyê tişta bibêjî mu jî mînê dilê mu de mu nikare gê de. Bi halê xwe mu zanî mu nikare gê de destê xwe. Acizî mu re çêdibî min şolê xwe diye lê mu aciz dibe çawa. Mecbûr bûm me meîşetê xwe dikir, me şixulê xwe dikir, ber sewalê xwe bûn ev. Te xwendin kiriye? Min nedikar her medresê. Destê min bilên nedibûn mesela nikarim binivîsim, ez neçûm medresê, min ber kar û berxê xwe. Cana ber berxka bûn, me şixulê me ev bû. Ey dihatin mesela kart kirin rabin hinek kere rabin wa an wala ev he hinek ziyan dikin dihatin digotin wala wî kî ye. Zanî ez nikarim ewa xwe kert kete sukura me de. Carek em tal dilehîstin gund zarok dilehîstin. Emrê te çi qas bî? Emrê me şalê 10-15 sal hema wê nêbî. Em talê lehîstin dema ferîqê wa kamil bîn em dertêxistin digotin ev seqet em nikarî. Menî me dilê mo mo çewtê. Cana em mel'eba gund dilehîstin dema zarok bi lev vet hewan em dertêxistin digotin em nikarî. Ma dilê mo de hevalê mo bilehîzin mo guhdarî wa bikê nexweş e. Mam Xelîl tu ji me re bijî xortbîna xwe te çawa boran te bi kêm endamiya xwe re? Xwedê xortbîna me mana yek kevê sinê zewacê de illa ekî dilê wî çi hinek e. Mesela em diçûn me me diviyam her nizanî bêje min navê seqet e filan kes seqet e wela min navê. Dilê mû mînê mû ve teqrîben niyê kêm illa meselek heye dibêje av milê kêm de çi hema her milê kêm xwe xwe Em xort bîn hingî mesela alem hemî welê insan yek meraheqî bê illet timî tiştina heye mesela divê keçikekî çi re bîne. Me halê xwe nêrî me zanî bijî me tu navî. Çiya Mihemed çawa te wê nas kir û çawa bî nasî? Xwedê ya Hemed berê şivanê xwe bî hingî. Emrê min 25 sal bî. Em carekî hatin Dêrikê yek ez û rehmetiya jiya xwe em hatin Dêrikê yek kirîvê me hebî digotin Gurî, Gurî Hecî Ehmed ji Girasor bî. Me sûkê hevdu dît gohê te tu ne zewcî min got na wala got ma tu çawa yî min got xelas. Ez dibêjim qey ez taze me ji wî ca ew cem xwedê ye. Rehmetiya ciya min got kî de got dika ka te yekî jê re nabînî. Got wala min yek dîtiye. Got ji kû de got ji Robayê keçe Hesên Mihewe. Ciya min wa hevdu nas dikir. Mirovê me ne ew jî. Got em çawa çêkin got va roja daweteke mirovê me bila Mihemed werê Dawatê ez ê nîşa wî bikim ka ka çi bêjin. Ez bêjine wa jî bî dawat hatin dawata wa him hatin keçik dîtin. Ew xwe de hezkirî bî. Got bila werê hal meselê me zilamê me ev e mesela seqet e. O mirovê hev jî bîn hevdu me nas dikir hatin qe xwe de hezkirî bî got bila werin. Îna dî em hatin dîtina wê got bila înek dî heke em ê cewab bidin hewe werin. Vîca bî îna di doyê hatin xwestin. Hatin xwestin şiyanî xwarin. Em zewicîn çar pênc sala em hatin vê dê em hatin Robariya pênc sala man nê malê de li wê dê. Em ji hev cida bîn min neka ez bişixulim. Dexil giran bî hingî û spas bê qîmet bî. Me neka em pazê xwe xwey kir. Me pas firot em hatin Dêrikê. Em hatin Dêrikê, li Dêrikê jî şixul me neke ez bişixulim. Şixulê sê heyva man Dêrikê jî. Em rabîn hatin vê dê çûn ber pozê camê re û şingî ve mêl vê dê ne. Me meîşetê me hema ev e, şivanê camê re. Heta niha. Heta niha. Niho emrîm bûye 60 sal. 25 zewcî me ev niho emrîm 60 ketiye 60. Hêviyê te yê jiyana te de pêk nehatîn bi sedema kêm endamiya te çi bî? Xwedê hêviyê me me jî divê em weke alemê bişixulin. Mesela yê bibe şifêr, yê bibe xeyat, yê bibe amil, yê me nekarî em kêmendamiya me ev bî. Heta niho ev bî me me nedikarî em bişixulin weke alemê. Ji vê pê ve me nedikarî. Darê me bî hema ev. Me dixwest em bibin mesela em jî weke hevalê xwe bibin her tişt. Şifêr ew mielim ew bixwînin ew me nekarî. Ji me nedihat. Em nexwendabîn me nekarîm herin medresê. Emalî me nedikarî. Hemalî me nedikarî. Em çi bikin? Me nekarîm ticariyê bikin. Yan dikanekî dan em nexwendabîn dikanî jî danin. Hema her her darê me Tişta me dikarî ev bî. Heta niho meîşetê me bi vê em dimeşîn. Elhamdülillah. Diqetê bi roj bi rojê nimeta Xwedê ye. Mam Xelîl dibêjine dengê te xweş e. Rast e, carna hineka dibêjin. Tu ji me re stranekî bêjî bi dengê xwe. Serçava. Heyran şaro ez ê ji kulê te mirêm. Ez ê ji kulkokê te mirêm. Wey lê çavê min reşê ji kilê sibhanî nagirin. Û hekî yar ku dostikê vî heyamî ser devê xwe dostin bin dilê xwe kafirên heyjaro we heyranê mijaro. Hey lê tanûna sindiya Hey tanûna sindiya Wey lê reş dike ji reşkona û nawila spî dike ji berfikê va keviya Ez ê niza sêmbêlê heyranê bi sortirê yê yê Ez ê nizane qurmizê serdestê keçikokê va dihiya Wey de bila heyranê min sax bê yê yê Hey lê hê dostika wî jî pêrayê. Oho ho ho hey Hey lê hê şiyakê cûdî li min sinsile Hey lê çiyakê cûdî li min sinsile Ey lê deştika Silopka û Zaxoka Behdîna miqabile Eşq û hevînîka xelikê alemê serê lêva bû Wey lê hê ya min û heyranê mişqan û dile Wey de bila heyranê min sax bê Hey lê hê hê dostika te jî bi pêre. Ohoho hey Yusuf İbrahimê Misofiye Eyle bitole û bitajiye Eyle Sofî İbrahimê û mitê to ji Mêrdînê Heyla dayê kurê nemayê û di şeva rimeka Sofî Îbrahîmê xwe yê delal dabû. Heylê dayê kurê nemayê şeveka nîvê şevê rimeka Sofî Îbrahîmê xwe yê delal dabû. Heylê min e destê xwe gerandibû destê min ketibû ser mewcê xwînê. Û heylê Sof Îbrahîmê û mitê to ji Helebê û eyla dayê korê nemayê de şevar meka Sof Îbrahîmê xwe delal dabû. Heyla dayê korê nemayê şeveka nîvê şevê min ê rimeka Sof Îbrahîmê xwe delal dabû. Hey lê hê Sof Îbrahîmê mitê to ji Helebê Heyla dayê korê nemayê û de şeva şeveka nîvê şevê rimeka Sof Îbrahîmê xwe delal dabû. Hey lê de şeva serîm gihabû mêlakan û kezibê. Hey lê gihabû mêlakan û kezibê. Wey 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 lal min jaro Wey lal te jaro de şame rezike çandibû sêvan û xoxan û mijmijan û hinaro Îsal hefsala ketiye berberê xwe Hey lê hey min û heyranê xwe têrcê nexwaro Oho hey. Deng xweş. Sabi Ahmed Dîva bite. Em li vê dê çend şivan em çûn wê xwara he yanî aqarê gundik. Di duê ereb li wê dê bîn, du şivanê ereb li wê dê bîn, du kerî paz bîn. Hevalê me çûn herin ser avê, rê teng bî. Ew bestê re çûn, wê ereb jî pey wa çû. Çûn ew ê diyê hindik bî pazowa xwe rê de çayên û way dî berda ser zikê wa. Elmuhim pazowa badan pazowa ket ziyanê rabîn hev. Rabîn hev em çûn elesa em çûn navçeya wa bikin. Ca wextê wa li hevalê me da em mecbûrî me jî rabî danî wa. Û ew ji xwe çûn mal cem konê xwe em jî hatin çolê me pazê xwe çêna heta êvarê em hatin mal ewa çûbî gileh kiribî şikayeta me kiribî. Em hatin mal gola şirta hatine hîvgeha we ne li gund. Ê gola em hatin mal şirta em birin mexferê. Seb çûn rabîne hev ji ber çi ye gola me gola hal meselê me ev. Ew hat berda ser zikê me pasê wa ketiye zaniye ew rabîne ew rabîne me em rabîne hev elmuhim. Wala wê şevê man heftê de roja dijî em man heftê de em berdan. Roja dudoyê roja sê em berdan. Em berdan lê de silha hat kir û em derketin em hat. Di sê roj çûn em çûn ser wê avê dîsa em hatin werin mal. Hatin werin mal her du hatin pêşa min. Hatin pêşa min ilmi dan. Min nekarî min ez seqet min nekarî. Ez ê şandim ma dilê me de. Destê min heba netkayîn min, her tka jî netkayîn min lê Yek seqet û di doyê sax ne weke hev. Felek xayîn e, ez tenê bîm û ez seqet jî bîm. Xwe min re dîtin wextênga ez sax jî bam. Dîsa min nedihêlan welê li me bikin. Felek xayîn e min nekayî xwe. Xwedê em wextê em li gund Cemşeref Perê me zehf bûn. Em hemû hem her sî çar birayê xwe em cem hev bûn, erdê me hebû, pazê me hebû. Em yanî me şixulê xwe dikir, xel dihesidîn me, digotin mala filan kes ne ne hewcî xel xel dihatin cem me digotin ka pere. Vêca her em jev cida bûn, mişhet bûn, erd şû, me pas firot, em jev bela bûn, em bûn şivan gavanê alemê. Hingî perê me zehf bî, me digot em ê teketorikî bikirin, pê erdê xwe hilkin û cextê erd çû, hemû tişt feritî. Em hatin Dêrikê wextê em zewicî em hatin Dêrikê, me digot el esas em ê bibin ticar. Perê me hebî. Em sê çar heyva man Dêrikê, me nekarîn tu şixul. Seqet nikar ticariyê bikî. Tu cih nebî em lê bisekinin jî. Em hatin vada. Şingê heta niha em ê rêncberiya alemê dikin hatin rûbariya em şivanê gavanê alemê ne. Me zarokê xwe wî kula halê me zarokê xwe xweyî kirin me nekayim herin medresê me me digot dikane vekin me nekayim dikanê jî vekin yek nexwenda nikarê dikane vekê yek mişhet bê nikarê tişta dilî wî de nikarê. Mesela yek tehdayek mû kiriba mû seqet mû xwe re nabînê rabigît mû mecbûr e mû xwe kerkî. Mesela yek xeberekî bêje mû mû nikarê mû mecbûr e mû xwe kerkî. Ez zanim ez nikarim yekî tişta bêjê min divê ez xwe kerkim. Ez hema xwe bihim Allah feyde çê nabe. Welew nexweş e jî lê mû nikarê. Erdê me ji me standin. Hikûmet hat erd birin yê me kete nêv erdê hikûmetê de. Û piştî ev mexmûrî hatin hinkî erd veqetandin ji xwe re. Şolê wasita û tişta. Erdê me ket nêviyê mala mixtêr de. Wî qetê veqetandî de golam erdê hewe nadin. Û babo nem gundiyê hevin ma hew xwe erd dane me ji berê de hewe erd dane me. Însan guna Allah ber me ketiye. Em nahêlin hûn erdê xwe erd gihaye me hikûmetê daye me. Me got em yê kuç paqiş kin, em yê kuç hilkin got na xwedê nî kuç jî hilnake. Yê kuçî jî me stand. Niha em mecbûr bûn em tiştekî me nema me. Birayê min wa ew erd hiltanî bes em ber sewêl bûn, ber pêz bûn, berxa bûn. Me şixulê xwe dikir. Yoxte erd ji me standin, em jev cêda bûn. Îşê me me nedikarî te şixul dî bikin ji xeynê pêz. Me pez jî firot, me li erd da tiştek pê ve nehat. Em mecbûr bûn hatin vada heta niho em hê şivanê camêran e. Meîşetê xwe me em vê dimeşînin. Van alemî bîn darkek çavê min ket, min xwe tewand dark çavê min ket. Em çûn toxtorê Şamê Dêrikê Qamişlo sax nebî çavê min wes pê vî çavî nabîne. Çavê rastê. Heta niho jî qitire tê hin tê de divê qitire jî qut nebe. Ev çend sal e? Xwedê hema wextê ewilî şerê Sûrî wextê destpêka şerê Sûrî hingê em Şamê bîn. El esas roja înê Şamê muzahirê bikin. Hingê em rêdî wê rojê bica em ê xwedê sibî bî wan heta êvayî kes mal dernekayî mal derket. Hingî çûn Şamê bîn cem toxtor. Ev çar sal teqrîben tê. Mam Xelîl em spasiya te dikin. Sax be, meldî va be û xêr û selamet hatîn ser çava. Em spasiya hewa dikin, hewa me derbasî mala xwe kir. Ehlen sehlen, ser ser çavê. Xwedê Teala serkeftinê bihê karê Kurdan tevî de. Hemî binecihin tifaqiya bibe yek, hemî bibin Kurd, bibin hikûmet, bibin dewlet, ser ser hemî kesî bike. Xwedê Teala tifaqî bihênê Kurdan de hemî bibin yek. Kurd nebin yek nabin ne ti tişt nabin ti tişt heta nebin yek nabin ti tişt. Xwedê Teala tifaqê bihinî wade we. Spasiya te dikim. Sabi Ehmed vavî te. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe û heta xelekeka din û mêvanên din di bernameya Keserê Bihîviyan de hîn bimînin di xweşiyê de.